بسالên dirêja xizmeta huner û muzîka Kurdî dike. Ji Kurdistan û Iraqê berev cîhana mezin. Sîmfoniya Kurdî çêkir û astê berhemê muzîka Kurdî bilind kir. Bi serê xwe dibistaneke hunerî ye. Ew e mamosta Dilşad Mihemed Saîd e. Xelata salaneya her du hunermendên koçgirî yên Efrînê Cemîl Horo û bavê Salah vê salê ji mamosta Dilşadî re tê pêşkêşkirin. Wekî em pê radibin. Armanca me ji va çalakiyê ew e ku em wek du hunermendên çiyayê Kurmên cûket û emek ji ber parastina û vejandina folklora Kurdî de dayîne û di jiyana xwe de ji ber wê jî ketine gelek rastî tûşî estengiya û işkence hatine em wan bi bîr bînin. Ev car jî ême muzîkjenekî Kurdistanî û nebist Kurdistanî di astî cîhanê de cihê xwe girtiye ew jî Dilşad Saîd e. Ji başûr heta Bakur û Rojhilat heta bi Rojavayê Kurdistanê biçûk û mezinan jenîna mamosta Dilşad di guhê wan de ye. Di nava peyvên wî de ew karvedan diyar bû. Giringiya dana xelatan êd Kurdî taybet eker navê kulturê bitin ştî nike teban vê xelatê de ala navê du hunermendên me êd Kurdê Efrînê Cemîl Horo û bavê Salahî geleka mezin e ji taybet ji ber hindê ku mirov giringî dene ser folklorê Kurdî hunera Kurdî. Ek carî jî ku parçe wextê dene ser parçe dîtir êd Kurdistanê nêzîkbûnekê çêtketin. Çendîn çînên Kurdan li ber awazên melî melî û kevokê û nêrgiz mezin bûn. Yên ku ji kemança mamosta Dilşadî dihatine jenîn. Bala xwe li meseleyekê de hat xwe sibiriya muzîka xwe di berhemekê xwe vê êşê ragihîne yan jî vê diyardeyê ragihîne û berhema soran û behdînan çêkir stranjxweberê hebûn lê wî li ser kemanê jenî keman jî em karin fêm bikin aleta hinekî aleta êşê ye ew êş niha li Efrînê ye. Her sal û bi navê her du hunermendên naskirî yên xwediyên kedeke mezin derbarê hunera Kurdî de ev xelat tê pêşkêşkirin. Wefadarî ji bo canê yên koçgirî û berziragirtina xebata yên zindî. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Bonn, Almanya.